Piştî qedandina 30 rojên zehmet ji Remezanê, cejna Remezanê yan jî wekî tê naskirin bi cejna piçûk, bi rî û rismê xwenî herî xweş bi ser gel de tê, xelkên bajarê Dirbêsiyê di saetê sibehê de berê xwe didin goristana ji bo gomiriyên xwe bi bîr bînin. Piştre xelk vedigerin malên xwe û deriyan ji cîran û hevalan û dostan re vedikin bi armanca pîrozkirina cejnê li hev. Wela roja ewil ji eydê em saet çarê sibehê radibin û em berê xwe mezela vedikin. Em tên ji bona miriyê xwe bîr bin ji bona em wan yanî ev adet teqalîd mentiqê wilo çêbûye. Piştî ku mezel vedigerin em derin malê derê xwe vedikin û em wek dibê tebadul ziyara hevdûr dikin em û cîrana û meriva ev adet teqalîd ji berê de ne yanî. Di vê roja pîroz de kolan ji zarokan vala nabe. Her wiha zarok bi hev re dikevin lîstikê ku ew kî berî kê tûrê destê xwe de ji şekiran dagirin. Bi tevî nepeydakirina cihê lîstikê zarokan re lê dîsa ken ji ser lêvên wan qut nabe. Çekê xwe dikim ez hevalê xwe dazin şekira ji xwe digerim ne sebeqe em dîzin vekî vekî şekirê xwe kî kîsê xwe dadikin. Roja eydê bi tevayî em giş sibê zû saet 4 bi 5 bi em radibin ser xwe û em derin ser mezela. Piştî wê bi saetekê di daro derdikevin vedigerin mala xwe em taştêha xwe dixwin. Çekê xwe yê eydê li xwe dikin, em derin cim hevalê xwe. Serê sibehê radibim, çekê xwe nîre li xwe dikim û em derin ser mezela kî berî kê şekirê kîsê xwe tije bike ez û xwe xwe û birê xwe em şekira digirin. Ev cejn sê roja berdewam dike. Welatî di van rojan de serdana malên hev dikin. Bi tevî hemû êş û azaran welatî dibêjin ku ev cejn ji cejnê salê çûnî xweştir e. Bi saya kêfxweşiya van zarokan mirov di vê rojê de xemê xwe ji bîr dikin. Di heman demê de bi tevî roja herêmê ya aloz, xelkên Dirbêsiyê rê û rismên cejnê wekî her sal pîroz dikin. Rodî Çolî Orient News, Dirbêsiyê.